Salane li werzê buharê metirsiya dirustbûna lehiyan li Duhokê tête kirin. Ed ev sale jî de bi egerê baranbarînên dijwar zêdetirî 200 malan li ser rîbarê hişkeroyî bin av bûn û pitiriya kinciyên wan ta xanxanên xwe çol kirin. El sala 2018 jî lehî dirust bûn û ziyan gehiştine jimareka zûriya hevwelatiyan û serokê hikûmeta herêmê jî li wî demî seredana wan taxan kir û soz da ku parçên erdî bi ser 117 xêzanan de bêne dabeşkirin yên ku xanên wan dikevne ser hişkeroyî û ji vî cihî bêne veguhastin. Lê ta niha ew soz bi cih nehatiye. Ev rîbare jî gelekî bêserûber e, yê pîs e, bên lê tên. Nîve ku bajarê senterê Duhokê ye. Yanî heta nûke ecêb e. Ev ecêb e heta nûke cê be cê nakin. Yanî geleko muhîm e. Alem dê bêserûber bît, dê nisax bît. Xwedê bilo bên bilo bên sexkenê ku hel hel cisrê cisrê nik Cem'a Selaheddîn heta tu digehê pişt kompaniya Eyot Mîroy bilo bes bên serê xwe kenê ser rîbarê bilo bilo bes biçin Sexkene rewşa wan mala çenda bêserûber e. Xwedan eyal in, xwedan êdî ne. Wextê cenabê Serok Barzanî hatiye verê Neçîrvan Barzanî hatiye mala me seradana me kiriye, seradana cîranê me kiriye, seradana min şexsî min ez gel me axivtî hewşa min ev zarokê min. Berê xwe daye rewşa me geleka bêserûber e. Gotî înşallah dê cêhingû zîtirîn wext dê cêhtingû vegihêzîn. Ez hatim cîrana, cîranên min eyalê min ê xilas kirî. Ez hat tême jor ve, çi tême jor ve. Av hema xurfeyê tijî av bûn. Xurfeyê tijî av bûn. Wextê dibîte zivistan û baran û tiştê disa av tête malê me. Me çi hal nîne bo ber ber vî rêbarî. 2018 jî eyn wel me hat. Tiştekî dirist bû me nema. Selace çû, micemîde çû, mokê çûn, tiştên me xir pîç bûn. Projê Rîbarê Hişkeroyî ku projeyeke stratejî ye û bi dirêjahiya zêdetirî 8 kîlometran di nav bajêrê Duhokê re derbas dibît, el sala 2013 kefte bi warê cêbecêkirinê, lê bi egerê nemezaxtina parê pêtivî, bi tenê 10 sadê ji projeyê hatiye cêbecêkirin û proje hatiye rawestandin. Werzê zistanê ku hebîne werzê lafa ye piraniya ov nihalê Duhokê têne vî rîbarî gerek xelk jî xonî to nizîkî rîbarî ne metirsiya herfandinê û metirsiya afrabûnê li ser va mala hey serera hindê berî saleke du hinde mala gelek mala av çûyê li gereka Naûrê bi xweşhalî ve ku cenabê serokê hikûmetê Kak Nêçîrvan hatiye vêrê hinde pare hate terxakirin Em bêjinê dîwarên palpişt an ku dîwarê di gobiyonî hatine çêkirin ew arêşa hinda mala ya hel bûy bes ev ev tenê ya berwext e arêşa temam hel bit divêt ev proje temamî bête dest bi kar bûn û temamî bête xilaskirin. Hişkero gefeka berdewam e li ser akinciyên wan taxên dikevne ser rîbarî û salane av diçîte di nav malên wan de û kelûpelên wan ji nav diçin. Zêdetirî heft salan e hevwelatiyên Duhokê çaverêyê bi cihînana projeyê hişkeroyî dikin û jimareka hevwelatiyan jî çaverêyê soza serokê berê hikûmetê dikin ji bo qerebûkirinê û wergirtina parçên erdî. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.